Amadekariya polîsan ji bo pêşîgirtina xwepêşandaneka girseyî ye. Partiya Herêmên Demokratîk ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd û azadiya Abdullah Öcalan dixwazin dest bi xwepêşandaneka nû bikin. Ev girse bawer dike ku pirsgirêka Kurd bi rê û rêbazên demokratîk çareser dibe û ji bo vê yekê jî ji Amedê ber bi Enqereyê dixwazin dest bi meşekê bikin. Lê tevgera polîsan nîşan dide ku wê bi rehetî destûrê nedin. Beriya du mehan li Tirkiyeyê gotûbêjên proseyeka nû a ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd dest pê kiribû ku rêberê PKK Abdullah Öcalan dîsa wekî aktorekî serekê hatibû destnîşankirin. Lê tecrida li ser wî a ku li girava İmraliyê didome weka asengiyeka mezin tê dîtin. DBP bawer dike dema tecrida li ser wî rabe wê bingeh ji bo çareseriyê jî çêbibe. Xwepêşander bawer dikin ku Parlamentoya Tirkiyeyê adreseka serekê ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd. Li vê çalakiyê jî peyamên li ser rewşa Rojava li pêş bûn. Em dê bira barîşkî wek hevîkî were bira dewleta Tirk tade li Sûriye neke li cîranê xwe neke. Yani pir eyb jê re guhê xwe ker kiriye, xwe kor kiriye, çavê xwe girtiye. Vê zulma li ser Sûriye, li ser vê xelqê Kurdistanê, li vê xelqê zîndana em şermezar dike, em şermezar dike xizam. Gelê Rojava we dîn Esad çikir serî wî hîna sedem xerabtir bibe. Yani em li vir dera em ji xwe re barîşkî wekî îsana bikin. Em û Türk bira em dîsa birayê hevin, em dîsa kêleka hevin, dîsa zarokê me nav hev dane. Ama bira Kurd jî heqê xwe bigîn heqê xwe. Yani bira em jî bira viya jî bira Kurdistan be. Hevserokên DBP Keskin Bayındır û Çîdem Kılıçkın Uçar jî pêşengiya vê meşê kirin. Lê polîs ev car jî doran girt û bi hiceta ku ev çalakî qedexeye destûrê neda. Hevseroka DBP Kılıçkın Uçar iddia kir dewleta Tirkiyeyê di nava aciziyek mezin daye û li Rojava hevkariya çeteyan dike û gefal Kurdan dixwe. Wê got Kurd ji bo çareseriyê demokratîk li virin, dewlet nexwaze jî Kurd hene, pirsgirêka Kurd heye û gelê Kurd ji bo mafê xwe berxwe dide. Hêjayê gotinê ku polîs destûr neda ku ev girse bimeşe heta navenda bajarê Amedê. Piştî daxuyaniyê jî grubek çalakvan ber bi Enqerê hatin oxirkirin. Bu örgütlerin palazlanmasına Ji aliyê dinê ve Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di kombûna bi Seroka Komisyona Ewropayê von der Leyen de di preskonferansek de anî ziman hem YPG hem jî Daesh weka du rêxistinên terorî ên dijminên Tirkiyeyê ne. Erdogan got Tirkiye tekane dewleta endamên NATOyê ku li erdê her du rêxistinan jî têk biriye. Her wisa di dewamiyê de anî ziman ew ê rê nedin ku her du rêxistin li Sûriyeyê bi ser hewl û qeweta xwe bên û di paşoreja deverê de ne ji PKK ne jî ji rêxistinên terorî re cî nemaye. Hacı Can Farxîn, Dengê Amerîka, Amed.